Zebûra 50. Serwerê sazbenda re pê bilûra Zebûra Dawid. Ya Xudan, tu guh bide gotinêt min. Bira teva eyan be zalîniya min. Dîna xwe bide hêwarza min. Ya padişê min û Xwedêyê min. Çimkî hewara xwe te datînim. Xudano, berbangê tu dibêyî dengê min. Berbangê ez ê bême ber te, hêviya te bim. Tu yî Xwedêyê ku neheqiya naxwaze, xirabê li cem te nehêwire. Babaxê ber çavê te nesekine. Ku dijenî yê xwe bêolîtiyê girtine. Tu derewîna inda dikî, ji yê qetil û qelb acizî Xudan. Lê ez ê saya huba te ye pir, bikevime nava xana te û ber parastgeha te ye pîroz bi xofa te ez ê ta bim. Xudano, bi rastiya xwe tu rêberiyê min bike û eynatî dijminêt min re tu ber min rast ke riya xwe. Çimkî zarê wan de rastî tune, dilê wan de xirabkirin e. Gewriya wan e tirba vekirî ye, zimanê wan de helekarî ye. Xwedêyo dîwana wan tu bike, bira ew bikevin pê şêwrêt xwe. Bona gelek neqencêt wan, tu wan bavêj ji ber xwe. Çimkî rabûne himberî te. Lê hemûyê xwe spartine te bira şa bin, heta hetayê eşqa bistirên. Bin siya destê te de bin. Yê di navê te hez dikin, bira pê te beşerxweş bin. Çimkî dua tu yê rast dikî, Xudano. Bi xêrxwaziyê dora wî digirî çawa mîna dîwara.